Dembaş em li reşin li arnegeriya derguşa medeniyetinin, şaristaniyenin. Hûn dizanin li vê derê ava ji heye û vazî genime. Hirdizî di tarihê de, di dirokê de li vê arnegeriyê hatine evcîleşme, kedî kirin. Yani vira derguşa vekem bin çiya verimli hilalê li hilvan birçiye gel hilvan birçiye em Swêda hettaniyê varê li karkerê demsal ê ziraatê digerin godin servana piskireke wana zî mezinin piskireke hilvan zî mezinin malbatekê var 40 sal e li hilvanê şaraderî destmanda lê qet kevirek nedan ser kevirî ne rê çêkirin ne fabrika çêkirine ne vekem bên ji bo şagirta vekem bên jê rabûnê razandinê çêkirine yurt ne parka çêkirine û dibêjin de serî da hilvan ya me ya malbata me ew çawa bûye Dem Partiyê 21 adarê da qezanj kir lê bi fê nifexe îptal kirin sandiqa wana şewtandin û bixwazî îptal kirin em va nîzî 10 rabûn li hilwanê li cirnê reşin gund mehala melle taq em digerin em li godê din ser gel dibêje ki em vê neheqî qebûl nakin em hêvî dikin û bawerin ki di dî hezîranê de gelê bi hêzekî mezin di sandiqê de vê AK Partiyê bişîne îrada xwe azad bike banga me ji gelê me re ye em dibêjin ki hûn her li ser sandiqê destê xwe bidin tenê vicdanê xwe destê xwe bidin ser vicdana xwe bi îrada xwe azad dengê xwe bidin çi sandiqê de derket serseran ser çava em rêzdarin û em ê xwedî dengê we derkevin xwedî dengê gelê xwe derkevin eger partiya dem bu iktidar hata ser şarederiyê wê çayê gelê me here derî wê lêxe gov servana da piskireke hilwanê çinin ê cotkara çinin ê jina çinin ê cîvana çinin vekem bên ê sanayî çinin ê derfetê xwe ji wan re bêje kanûn bi hev re çi çareser bikin ê bi hev re qerar bitin zor spas